Şervanê YPG'ê Bahoz Heleb ku li Dêra Zorê di dema amadekariyên operasyoneke li dijî şaneyên çeteyên DAIŞ'ê de bi qezayekê şehîd bû, li Şehbayê hat oxirkirin. Cenazeyê şehîd Beşar Bekir ku roja Pêncşemê ji Dêra Zorê anîn herêma Şehbayê, bi awayekî girseyî hat pêşwazîkirin û veguhestin nexweşxaneya Avrîn. Doh jî Encûmena Malbatên Şehîdan a Kantona Efrîn û Şehbayê merasîma oxirkirinê li dar xistin. Di merasîmê de koçberên Efrînî, şêniyên Şehbayê, rêveberên encûmenên gel ên herêmê û endamên saziyên sivîl amade bûn. Di merasîmê de axaftin hatin kirin û soza şopandina riya tevahî şehîdan hate dayîn. Piştre cenazeyê şehîd bi tilîliyên dayikan û dirûşmeyên Şehîd namirin hate oxirkirin.